Latif söylediği şey. Sana bak ya. Mêvanên ezîz û qedirbilind. Cejna Mehir yan jî şeva Yelda li we hemiyan bi her kurdekî xwenas pîroz be. Wateya Mehrî ronahiyê û wateya Mîtrayî şewqa nîvê, şewqa ronahiyê çirûska stêrkan û dirêjên rojê ye. Yelda anku Mehrî û ronahî. Rêzdaran, şeva Yeldayê yek ji cejn û sirûta herî kevnar anku Mehrî Mîtrayî ye. Zêdetirî 5000 sal in ev cejn û sirûta kurdî ya herî kevnar heye û niha jî bi heman şikil û şemalê di nav civaka me jîndar e. Li gel belavbûna felsefe, Mehrî Mîtrayî, pîrozwerî û sirûtên cejna Yeldayê jî pê re belav bûne û li gelek derên cîhanê di çand û baweriya wan de cih girtiye. Wê şevê di kurdewariyê de wekû şeva çile yan jî cejna gorvegerê anku rojveger tê nasîn. Di felsefeya Mehrî Mîtrayî de wê şeva li dijî tarîtî, şer û nexweşiyê, şeva ronahî, xweşî, berxwedanî, berxwedaniyê ye. Dijwar wekû dawî şeva salê û jidayikbûna ronahiyê ye. Ji bo roja paşîn jî bi vejîn û keyf û şadiyan li benda rojhilatina xor anku roj û ronahiya bûnê ye. Her çiqas ev cejn di nava gelên demkor bi reng û rûyên cuda cuda were pîrozkirin jî lê jêder felsefeya Mehrî Mîtrayî ye. Di felsefeya Mehrî Mîtrayî de tarîtî tune. Ev felsefeya ronahiyê jî bêguman felsefeya jinê ye. Cejna Mehir jî anku cejna ronahiyê di rastiya xwe de cejna jinan e. Di nav salê de çiqas zarok hatine dinyê di vê şevê de wek zarokên serê salê hatine pênasekirin û nav li wan hatine dayîn. Û wekî sembola zarokan darên hinarê, sêv, berrû û wan wekî din hatine çandin. Ji bo xwebexşandina xwezayê rojî girtine û meş kirine. Di nav civakê de çi kesên ku xeyîdî û nexweşî hebûne di vê cejnê de li hev hatine. Û di nav xwe de xweşî û aşitiyê de jiyane. Ji bo xwebexşandina her çar axşên gerdûnê, asîman, ax, av, agir, ronahiyê, bereketa wan danok, danokqelandin, sembola xweşî û şîfayê her mel di nav şêniyê civakê gerandine. Cejna Mehir anku Yelda jî bilî Bakur her sal li her sê parçeyên Kurdistanê, Başûr, Rojhilat û Rojava tê pîrozkirin. Par jî bi pêşengtiya sazî û nivîskarên Kurd li Wanê hat pîrozkirin. Îsal jî bo cara yekem li bajarê Amedê, paytext û gelek bajarên Kurdistanê û Anatolyayê jî bi awayekî berfireh û hevbend em vê cejnê pîroz dikin bi coş û tevlêbûna wê yên ezîz û qedirbilind. Dîsa dubare cejna we ya Yelda pîroz dikim û bi xêr hatine. Birêzan, bernameya me bernameya me vî awayî ye. Beriya wê sînevîzyonek li ser mijara Yeldayê hatiye çêkirin. Em ê wê ya guhdar bikin. Lê ez bînfirehiyê ji we dixwazim ji ber ku çend deqe zêdetir e. Divê em baş guhdar bikin ku Yelda çi ye. Çima em em bêjin gelek kes vê derê de dibêjin em 13 mehê me sersalê pîroz dikir, çima em îro pîroz dikin? Divê vana hemû van pirsên ku li serê me de hemû tev di sînevîzyonê de ne em baş guhdar bibin û pêşbirka sêva mexikreş heye. Divê hevalên me yê ku pêşbirkê de dixwazin cih bigirin û bi ser kevin ji kerema xwe re bila derbasî maseyê xwe bibin, xwe amade bikin ama di wê demê de jî dibêje bira yanê sînevîzyonê jî guhdar bikin. Helbest xwendin, dengbêj. Û stranê xwe jî em ê hemû bi hev re bêjin. Şeva we xweş, guhdar xweş. Cejn şeva Yeldayê di sala payînî di cihê meha Berfenbarê de digire û dirêjtî şeva payînî. Şeva dest pê dike. Cejna Rûstemî. Ev cejn cejna Newrozê ye. Di 21ê Adara salnameya zayînî de rûzemîn û demsal pêk hatiye ku ew jî dibe pêkhatina Demûz, Temmûz û xwezayê ku di salnameya Sumerî de wek cejn û sersala Zekmûk yan jî cejn û sersala Zekmakê hatiye binavkirin. Ev cejn dû re di Babîliyan de bi 10 rojan paştir wek cejna Ankîtoyê tê pîrozkirin. Felsefe û dînê Mîsrayî ku dîroka wê zêdetirî 5000 salan e, heta serdema Medyayê jî dîn û baweriya Kurdistanê bûye. Fikir, felsefe û rêbaza Mîsrayî maka dînên Zagros û Toros û berjêra wê jî Mezopotamyaya Mezin an ku dînên Yarsanî, Zerdeştî û Êzidî ye. Mîsrayî kevntirîn felsefe, bawerî, dîn û rêbaz e ku ji giyan û axa Kurdistanê afiriye û ava bûye. Mîsrayî derebaş hinar, tembûr û mar wek mîtolojiya Şahmaran. Heta niha jî di her sê dînên paşîn an ku Yarsanî, Zerdeştî, Êzidîtiyê de ev pîvan û pîrozwerî her wek xwe mane û şênber in. Feza, an, asîman, hewa û mêr in. Du, ar, agir, azer, ateş, awir, ev jî mêr in. Sê, av, a, av. Ev mê ne. Çar, ax, xak, erd, zevî. Ku ev jî mê ne. Ev çar aşîr jî bi ayê dest pê dikin. Çar aşîrên ku du nêr in û du jî mê ne mezin û pîroz e. Muzîk yek ji taybetmendiya baweriya Mîsrayî ye ku her sê amûrên, tembûr, def û şimşat amûrên wê yên sereke ne. Çar têlên tembûrê, çar bazneyên defê û çar konên şimşalê wek amûrên sereke û mayînde heta. Tanqên wan dizirin. Çekên destên me dixwin. Ji bilî me hemû herêm heta bi minare û daran çong diricifin. Li pêş min xencer, li paş min gur, li benda ketina wê. Ji bo ser jê bikin û bixwin dirana min diqêricîn. Mirin û li çokan dide canê min. Heger zilm be çong tu carî napisin. Em Kurd bi zimanekî cihî ji we re dibêjin. Li çola xwe vegerin û heta hûn dikarin qûma xwe bi serê xwe dakin. Êdî fehm bikin kevir ji hemê qûmê girantir in. Çiya ji çolan bilindtir in. Kêrên xwe bi Hecerul Eswed tûj kirine. Şehadet e bilêta bihişta ku ji bo wan kerxane. Ez dengbêj Sidîqê Farqînî. Ez. Dengbêjê Dîcle Firat Xuntir demeyê me. Em bi Nedeyê hevalê xwe her roja şemiyê em pira pêşberî gelê xwe ne. Em dixwazin gelê me were me guhdar bike. Em kêfxweş dibin xêrhatina temamê mêvana tu dev xêrê ser çavan hatine. Vê şevê temamê mêvana û gelê me tevî pîroz dikin. Yarê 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 yar yarê yara min yar yarê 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 baxoyê dera min yar yarê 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 yar yarê yara min yar yarê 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 baxoyê dera min yar yara min piçûke yar yarê yara min yar yara min piçûke baxoyê dera min rûniştî li ber kuçike yar yarê yara min rûniştî li ber kuçike baxoyê dera min agirê xwe dû dike yar yarê yara min agirê xwe dû dike baxoyê dera min şîva malê çêdike yar yarê yara min şîva malê çêdike baxoyê dera min geleye xweş geleye halîna halîna gele bi pencereye geleye halîna halîna Yarê halîna halîna gustîre xaşa Meryem malê teme. Her tobe tobe lê toba eyşanê way Her tobe tobe lê bi nav û nîşanê way Bejna eyşanê lê cikera silîva way Bejna delalê lê cikera silîva way Westalê kirî lê şagirdê pîva way Westalê kirî lê şagirdê pîva way Bejna eyşanê lê sale ji zîva way Bejna delalê lê sale ji zîva way Her tobe tobe lê toba eyşanê way Her tobe tobe lê bi nav û nîşanê way Bejna eyşanê lê ji kela bajêre way Bejna delalê lê ji kela bajêre way Hosta lê kirî lê şagirt dijbêre way Hosta lê kirî lê şagirt dijbêre way Bejna eyşanê lê sade ji zêre way Bejna delalê lê sade ji zêre way Her tobe tobe lê toba eyşanê way Her tobe tobe lê bi nav û nîşanê way. Em de strankî ser evînî pêşkêş dikin. Were gorî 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 we a gorî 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 wî goriya te Gorî heya min got mala gedela û kê way min taxa jorî mala min heyrana bej û bala te ya zina bigê xirxayê way xirxa bi gorî a gorî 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 wî goriya te me Gorî heya min got ez goriya te me Wezê qet û gula rihanê sozin û beyt û libe pîna te me Heya wele min vaye te royê nemîne Wezê çar pay şevê bêr xewna te me Gorî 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 wî goriya te me Gorî heya min got çima dilê min te divê te min navê Xwezi xêra xweziyê mala Xwedê ra Xwezê baba pelek ewrê reş û tarî biketa mal ser delaba li wê navê Wê sûretê kewa min a goze tenikê. Bira xera nebe ji girma miya lo ji girma tavê wa gorî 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 û goriya te me gorî heya min got konê reşê lo li pêş girê heya wele batê wî yo ji baranê lo xerab tire konî çîtê mara bavê min giran e şehîdê konayê lo ra nagire Herçî kesê dila beray û dila neçêr bike, hîvî me ji Xaliq Rebbê Alemê belkî ezîzê li ber dilê wan bê wa gorî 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 ax wis goriya te me gorî heya min go baz bê lo me xurxur bê heya wele min go ji qeyayê bilind Ji zinarê seriya mala lo eşkendrê qutê wa gorî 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 wîz goriya te me. Ji ku ye ey keça rind tenî û got ji goran ta biçî be. Min got ey keç tu Kurdistanî ez Kurd tenî û got tu Kurdî ka ber û rext. Serê xwe min tewandî ber lingê xwe, niha li gor dilê min bûn hemîşe. Me kir qêrîn keçê ka tac û ala, girî û got çima navê key û text. Min got qîzî yaxud bûye jinebî, got ez qîzim bi hezaran xwîna kurdan tê rûne. Ev jî helbesta Seydayê Cegerxwîn diyar diwe. Keçeke şermokê îşe. Hêdî hêdî li ser xwe hêdine reşkanî. Sêva xêrê ser govendê ra dibihîne û ji xwezayê deyna Xwedê dikûrê îşe. Di şaristaniya mirovahiyê de dengek halan dibe. Tembûra yaresanî awazeke kevnar dilorîne îşe. Misk û ember xwe bi ava hinarê metrayî şer dikin. Şev bi temenê kurdê rojê dikene. Lê nizane ku ronahî ji şevrê çêdibe. Şev yeldayê ji. Piştê dişûyî. Li gavanê şergiran e. Halê toz û dûman e. Ev şerê han, şerê han e. Şerê serdem û dîlan e. Ev şerê han, şerê han e. Şerê serdem û dîlan e. Dîlan bandê kir hevalay. Ev çi şerekî giran e. Gula dilê min damay. Bila rûyê bila bila An ji xweda te var dike te te. Mamosta bila bide te. Bide te. Nijê da ser çiya nava dol û zeviya Mijê da ser çiya nava dol û zeviya Rojê xwe da binevra esman reş girêday Rojê xwe da binevra esman reş girêday Dewan di ser bejna xwe gilê û zerîkê Dewan di ser bejna xwe gilê û zerîkê Bi hesreta canê te heval ketin silavê Bi hesreta canê te heval ketin silavê Xwînzinara herikî nava dolê sefînê Xwînzinara herikî nava dolê sefînê Hevala rondik baran çav sor kirin bixwînê Hevala rondik baran çav sor kirin bixwînê فرحان فرحان لي دك نامك نام لي فرحان فرحان لي كرم برخام لي فرحان كوچو بندلي دك نامك نام لي فرحان كوچو بندلي كرم برخام لي كل كامل وندلي دك نامك نام لي كرم وندلي كرم برخام لي. Nûrşîne nûrşîne lê dekina min gina min lê Nûrşîn bi titûne lê kara min berxa min lê Kinika min xatûne lê dekina min gina min lê Kinika min xatûne lê kara min berxa min lê. Ya li vê dera aqil ciwan li vê dera ne. Kesekî tune derkeve were li vê dera ji ber stranekî govendê bigerîne û bêje. Ya pêvanê me. Bi dîdeyê min dûr ji te bênûrê îşev. Dilê min wekû xatimê mezûn e qurban. Xelata westa te jê re menzûr e îşev. Dil jî mayîn e di dîdeyê te lewma. Li min wehşî û rebût e û dûr e îşev. Ku tu şaxa kevkulahî bide mestan, çi perwa me keyser û bextûr e îşev. Ji xewê rabûye yan aloz e çavê te, hemîşê wiha ye yan mexmûr e îşev. Sirûşkem nexşên çavên te dinexşîne. Ku cihê min ser dara mezmûr e îşev. Musulmanan dipirsin halê nalî, di kuncê bêkesiyê de mehcûr e îşev. Belê. Hevalên ku ji bo pêşbirka serbixin. Mîrcan Derê, Mîr Ciwan, Ayşe, Umut Stêrk, Rûken Karada û Zelîxa wekî din. Û Zelîxa û Bihar. Bihar jî. Belê van hevalê ku şevê bûnim ya yekemîn Eyşeyê hevalên me bira rayê jin sêvên xwe pêşderan sêvên wan. Bira herkê rayê jin. Ciwan herî xweşik. Hevalê ku bira rayê jin sêvên xwe ka sêvê we kî ye? Bircan Demir, Bir Ciwan, Melek, Ciwan, Ayşe, Mustafa, Şem Karadağ, Zeliha. Ya mamoste. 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 Nû de navê hol de yek yek. Zeliha li vir gelo. Nû de navê hol de rêz bibe. Zeliha li vir gelo. Ya mamoste Sultan. Mamoste Sultan. Ya Sêvema bîra wî temam kirine em spasiya xwe ji wan dikin û kesên ku ew jî ser ketin mala we ava. Ez hêvîdar im êdî her sal em bi hev re bi hev kom bibin nav dev û cîranê xwe û em sêva xwe çê bikin. Sêva me dikreş em çêkin bira 50 sal 100 salî bijî. Heval nobeya çêkin û ji torinê xwe re bihêlin. Yanî bi emrê we re ew ê bijî. Nar mamoste. Belê êdî dîsa dubare şeva we Yelda pîroz be. Şeva me bi dawî bû lê hevalê me ku bixwazin dixwazin li vê derê bimînin û bi hev re govendê bigerînin. Strana. Rengîn yê di dawî de Roj dirêj dibe, şev.